هێژا و دەلال دەماوە خۆشمێ ئەمها دەرباسی وانەیەکە نو دەبن وانەیە ئەمە ئەو ژی پەیون گەهانێک پێناسەیە وێنا چی di zimanê Kurdî de çi erkê wêne di hevokê de çawa çi karî dike çi xebatê wêne çi rola wênayê em ê beş bi beş em ê li ser bisekinin. Wekî pênasa gihanika dibêje ev peyvin got bi tena serê xwe ne nexwedî wate ne tena serê xwe nexwedî wate ne lê peyvan an jî hevokan bi heve girê didin û têkiliyekê jî di navbera wan de saz dike. Peyvan û hevokan bi heve girê dide û têkiliyekê jî di navbera wana de jî saz dike. Em ê bên li ser gihanekan û cûreyên wan bisekinin. Kanî çi gihanek di zimanê Kurdî de li cem me hene her gihanekin û xwedî navin. Di hundirê hevokê de xwedî navekin, xwedî rolekin, çawa wê rolê dilîze û herêk jî ji bo çi çawa têkiliyê û çawa digihîne hevokan yan peyvan digihîne hev gihanek digihîne hev çawa girêdanekê şê dike. Yek ji cûreyên gihaneka gihanekên girêdanê. Ev gihanek mîna ko her wiha her wekî jî û ev gihanekana ev jê dibêjin gihanekên girêdanê hevokê de girêdanekê şê dike hem peyv û peyv û hem jî di hevoka berçeyên hevokê beşên hevokê bi xwe ve jî girêdanekê di hevokê de jî çê dike. Niha em ê mînakna li ser vî beşên gihanekê ê girêdanê em ê mînak nabînin. Dibêje ez li te guhdar dikim ku ji te fêr bibim. Ez li te guhdar dikim ku ji te fêr bibim. Ez li te guhdar dikim ku ji te fêr bibim. Ku ji te fêr bibim. Çima? Ez li te guhdar bikim ku ji te fêr bibim. Ez li te guhdar dikim ku ji te fêr bibim. Dibêje ew lîstikvanê goga piyan e. Her wiha jî bi goga zembîlê jî dilîze. Her wiha jî bi goga zembîlê jî dilîze. Ew lîstikvanê goga piyan e. Her wiha bi goga zembîlê jî dilîze. Tevlî got lîstikvanê goga piyan e jî lê her wiha bi goga zembîlê jî dilîze. Dibêje her wekî tê zanîn av jiyan e. Her wekî tê zanîn av jiyan e. Ev rastîk her wekî tê zanîn av jiyan e. Ev jî li ser her wekî. Dibêje hem dixwe hem diaxive. Hem dixwe hem diaxive. Peyva hem ew jî gihanekekê ji me re girêdanekê çê dike dibêje hem dixwe hem diaxive. Hem dixwe hem diaxive. Em ê bên cûreya diyemîn ya gihaneka gihanekên nekûkî û dijberiyê. Gihanekên nekûkî û dijberiyê. Gihanekên nekûkî û dijberiyê wekî çi ne? Mînak. Lê tevî ku lêbelê. Lê tevî ku lêbelê. Di hundirê hevokê de tê zanîn got çawa ev gihanek
dibin cureya hevokê nekokî û dijberiyê de. Nekokî û dijberiyê de. Mînak dibêje em hatin serdana we lê hûn ne li malê bûn. Em hatin serdana we lê hûn ne li malê bûn. Em hatin serdana we lê hûn ne li malê bûn. Lê hûn ne li malê bûn. Em hatin serdana we lê hûn ne li malê bûn. Dibêje tevî ku werzîş bi sûd e yên ku bi werzîşê dikin kêm in. Tevî ku werzîş bi sûd e jî lê yê ku bi werzîşê dikin kêm in. Tevî ku werzîş bi sûd e yên ku pê dikin kêm in. Her kes bi werzîşê nalîze. Tevlî ku bi sûd e. Tevlî ku werzîş bi sûd e jî lê yên ku pê dikin kêm e. Yên ku werzîşê dikin kêm e. Dibêje kêfa min ji gundan re tê. Kêfa min ji gundan re tê. Lêbelê ez li bajar dijîm. Kêfa min ji gundan re tê. Kêfa min ji gundan re tê. Lêbelê ez li bajar dijîm. Dijberî wê nayê. Tevlî ku ez gundan jî, tevlî ku ez ji gundan hez dikim, tevlî ku kêfa min ji gundan jî re tê, lê ez li bajar dijîm. Ez li bajar dijîm. Lê kêfa min jê re tê. Kêfa min jê re tê. Ev jar dibêjin gihanekên nekokî û dijberiyê. Yanî dijberiya havin. Kêfa min ji gundan re tê, lê belê ez li bajêr dijîm. Ev cureya duyemîn e ya gihanekan, gihanekên nekokî û dijberiyê. Niha em ê cureya sêmîn gihanekên sedemî yan sebebî. Gihanekên sedemî, ew gihanekên sedemî çi ne? Dibêje dikevin navbera hevokên gosedem. Dikevin navbera hevokên gosedem. Gosedem û encam di wan de hebin. Gosedem û encam di wan de hebin. Mînak ji ber vê yekê, ji ber ku lewra, lewma. Ev hemû beşên gihanekên sedemîn in. Di mînaka de goçawa di hevokê de sedemê me re diyar dike. Dibêje min lez kiriye. Ji ber vê yekê, ji ber vê yekê ez tî bûm. Min lez kiriye. Ji ber vê yekê ez tî bûm. Min lez kiriye. Min lez kiriye. Ji ber vê yekê ez tî bûme. Ez çima tî bûme? Ji ber ku lez kiriye. Ji ber ku lez kiriye. Dibêjin min lez kiriye ji ber vê yekê. Ji ber vê yekê ez tî bûme. Kijan yekê lezkirina ku lez kiriye tî bûye. Tî bûye. Ev yên sedemîn e. Dibêje ji ber ku baran pir bariya, îsal berhema çandiniyê baş bû. Ji ber ku baran pir bariya, ji ber ku baran pir bariya, îsal çandinî
yan zevî baş. Ji ber ku îsal baran pir bariya, zevî çandiniya bajarê me pir baş bû. Çerko jî heye, çerko jî lewra jî heye, lewma jî heye. Evana hemû di mînakên me de sedemên di hundirê hevokê de sedem û sebebê û encamê ji me re dide xuyanî kirin. Niha em gihiştin gihaneka çaran, gihanekên demê. Gihanekên demê ev ji wekî dem hevokê de dema wê ji me re diyar dike, çaxa wê diyar dike, gava wê diyar dike, mînakê wê ya berî ku, piştî ku, dema ku, gava ku, ev hemû ev ji me re di hundirê hevokê de hevokekê tevlî ku girêdanekê jî çê dike, di hundirê hevokê de yanî di hevokên hevdûdanê jî xwe re di hevokan hevdû re girê dide. Mînaka an berî ku. Berî ku tu biçî rêya xwe bi min bixîne. Berî ku tu biçî rêya xwe bi min bixîne. Berî ku tu biçî rêya xwe bi min bixîne. Berî ku tu biçî rêya xwe bi min bixîne. Gava ku yan dema ku ez feqîr bûm, te guh nedida min. Dema ku ez feqîr bûm, ew gava ku ez feqîr bûm, te guh nedida min. Te guh nedida min yan te guh neda min. Dema ku ez feqîr bûm, te guh neda min. Te guh neda min yan nedida min. Piştî ku berf heliya, rûya erdê da der. Piştî ku berf bariya, rûya erdê da der. Piştî ku tu hat, ez çûm malê. Piştî ku min xwendina xwe bi dawî kir, ez tevlî ezmûnê bûm. Gava ku ez hatim malê, min taştiya xwe xwar, danê sibê. Dema ku ez zanîngehê vegeriyam, min spartekên xwe bi dawî kirin. Ev hemû em ji war dibêjin gihanekên demê ne. Gihanekên demê ne. Hûn jî van gihanekên demê wekî berî ku, piştî ku, dema ku, gava ku hemû di hundirê hevoka de pêk bînin. Çawa di hevokên hevdûdanê çê dike û çawa demê wê jî, dema wê jî ji me re diyar dike. Niha em gihiştin gihaneka pênca, cûreya gihanekên yê pênca gihanekên mercî. Gihanekên mercî yan ew ê zarfî. Gihanekên mercî dibêje ko, heke, heger, her çi qas. Ko, heke, heger, her çi qas. Mînakna li ser ko tu bixwînî, tu yê bi ser bikevî. Ko tu bixwînî, ko tu bixwînî, tu yê bi ser bikevî. Gotu bixwînî tê bi ser bikevî. Ev ku. Heke em nebin yek. Heke em nebin yek. Em ê nekêjin azadiya xwe. Heke em nebin yek. Heke em nebin yek. Em ê nekêjin azadiya xwe. Heke em nebin yek, em ê nekêjin azadiya xwe. Ev rastîk e. Em gihiştin gihaneka şeşan, gihanekên bijarker.
Gihanekên bijarker didone. An. Mînakeke min bînin çawa hundirê hevokê de an dema gotê pêşame ê bijarker dibêje roja înê yan şemiyê. Roja înê yan şemiyê ez ê serdana te bikim. Roja înê yan şemiyê ez ê serdana te bikim. Roja înê yan şemiyê ez ê serdana te bikim. Dibêje azadîxwaz soz da. Azadîxwaz soz da. An serkeftin. Yani bijart. Yan serkeftin. Azadîxwaz soz da. Azadîxwaz soz da. An serkeftin. Şervanên me sûnd xwarin. Yan azadî yan mirin. Ev gihanekên got tên pêşa me an evana yên bijarkerin di hundirê hevokê de derdikevin pêşa me û çawa tê beşekî ji beşekî tê hilbijartin. Niha em gihîştin gihaneka heftan gihanekên hemwateyî. Ev gihanekên hemwateyî dema gotê hevokekê dibêje û tu dixwazî hevokek din jî bikarbîne aynî wate em peyva anko demek. Em di hevokê xwe de bikartînin mînak dibêje ez her dem bi te re bûm. Anko min alîkariya te dikir. Ez her dem bi te re bûm. Anko min alîkariya te dikir. Aynî wate ye. Ez her dem bi te re bûm. Anko min alîkariya te dikir. Tê wate got min alîkariya te dikir. Dibêje tu bi bûyerê de bû. Demek tu agahiyan dizanî. Tu di bûyerê de bûyî. Dibêje demek tu agahiyan dizanî. Tu di bûyerê de bû, yani ew bûyera got hat qewmandin tu di bûyerê de bû. Demek tu agahiyan zanî. Tu zanî bê wê bûyerê de çi bûyî? Gihîştin dawiya gihanekên xwe, ev gihaneka hefta em jî bi dawî bû di rûpela çûlûyekê de xwendekarên hêja û delal pirsên nirxandinê hene. Em ê niha wan pirsên nirxandinê bibersivînin û hûn jî li malê li ser van pirsa baş bisekinin. Wan gihanekê xwe her heft cûreyên wana çawa di hundirê hevokê de tên bikaranîn hûnê wa jî bikarbînin. Em ê niha derbasî pirsên nirxandinê bibin û em ê wa pirsa bibersivînin. Pirsên nirxandinê xwendekarên hêja pirsa yekemîn dibêje gihanek çi bi heve gerê didin? Me got peyvan û hevokan. Bi heve gerê didin.
peyvan û hevokan bi hev ve girê didin. Pirsa yekemîn dibêje gihanek çi bi hev ve girê didin? Peyvan û hevokan bi hev ve girê dikin. Dibêje beşên gihanekan rêz bikin û ji her yekê re mînakekê binivîsîne. Ji her yekê re jî mînakekê binivîsîne. Me got cûreyên gihanekan, gihanekên yek bi yek me daxuyanî kirin gihanekên girêdanî, gihanekên nakûkî û dijberî, gihanekên sedemî, gihanekên demê û gihanekên mercî û gihanekên bijarker û gihanekên hemwateyî. Ev cûreyên wana heft cûreyên gihanekan in. Her cûreyekê me yek bi yek jî me mînak jî di hundirê waneyê jî da, hûn jî me got li malê jî li her cûreyekê jî mînakekê jî binivîsînin. Ev cûre heft cûreyê wê ne. Dibêje hevokên li jêr biriya gihanekê bigihînin hev. Diriya gihanekê de bigihînin hev. Çawa em ê mînak danîne, em ê çawa di hundirê vê hevokê de bigîn hev. Dibêje ez li televizyonê temaşe dikim, ez li televizyonê temaşe dikim, şîvê dixwim. Dibêje çi? Ez li televizyonê temaşe dikim û şîvê dixwim. Ew ji xwendina pirtûkan hez dike. Lêbelê şano bala wî dikşîne. Lêbelê şano bala wî dikşîne. Dibêje ev 10 sal li derveyî welat dijî. Ev 10 sal li derveyî welat dijî. Ev 10 sal li derveyî welat dijî. Ji ber vê yekê wî bêriya welatê xwe kiriye. Ji wî bêriya welatê xwe kiriye. Ji ber vê yekê ew 10 sal got ji derveyî welat dijî, ji ber vê yekê wî bêriya welatê xwe kiriye. Mînakek din dibêje di destpêka hevokê de dibêje em li tendurustiya xwe miqate bin, em nexweş nakevin. Heke em li tendurustiya xwe miqate bin, heke em li tendurustiya xwe miqate bin, em nexweş nakevin. Bimînin di xweşiyê de xwendekarên hêja û delal em gihîştin dawiya waneya xwe heta waneyeke dû din bimînin di xweşiyê de serkeftin ji bo we.